Silav roj başê var baş hevanno çend û çên ku Muhamedê kirine dixwazim ji were pêşkêş bikim paşê jî ez ê cih bidim beşa duyem ya daxuyaniya Rêzdar Cemîl Bayîk di derbarê pêvajoyê de daxife basa tekiliyên Partiya Karkerên Kurdistanê ya bi welatên Ewropayê re dike çi hêvî daxwazên Cemîl Bayîk hene li ser navê tevgerê elbet ji welatên Ewropayê ka em binêrin mesele çi ye? Tişta herî balkêş ew e ku vê derê de em dikarin ji were bibêjin di derbarê Rojavayê Kurdistanê de ye pir bawayekî vêkirî zimanê vêkirî Cemîl Bayek dibêje ji Rojavayê Kurdistanê ji rêveberiya Xweser daxwaza çekberdanê resmen bêhurmetiye dijminiye nemimkün e were qebûl kirin. Zimanek vekirî vê yekê dibêje ka em binêrin çi ye mesele. Hevanno pêşî em ji nûçeyên jor dest pê bikin. Li ser rêya Şam Swêdayê êrişî otobüsekê sivîlan hate kirin li gorî agahiyên destpêkê sê kes hatine kuştin. Îro li ser rêya Şam Swêdayê li heremekê dibin kontrola asayîşa giştî de çekdarên nenas êrişî otobüsekê rêviyan kirine. Sê kes li wê derê hatin kuştin. Nêzîkî 6 kes jî birîndar bûn. Li aliyê din ev saziya sor ragihand ku di êrişa li nêzîkî stasyona Mercanayê de jinek mêrekî ciwan hatine kuştin. 11 kes jî li wê derê birîndar bûne. Ev meseleyê navxwe nava Sûriyê ne hêl jî. Sor her wiha da zanîn ku ji ber pevçûrên çekdarî yên dubare ewlehî li ser rêya Şam Swêdayê nemaye êriş li heremê aloziyekê mezin çêkiriye. Li Balîkerî Sirê li welatê Tirkiye erdhejekî pêkat duh êvarê erdhej çêbû lê vê serê sibî dîsa erdhej çêbû. Ew herem navbera İzmir Stenbolê de yani İstanbul jî dihece. Eger sibê erdhejekî mezin were Stenbolê İstanbul serûbin dibe. Serokatiya Rêveberiya Karesatan a Tirkiye AFAD ragihand ku saet di 22:48 de doh bi şev li navçeya Sindirgiyê li Balîkerî erdhejekî çêbûye bi hêza 6.1. Li gorî zanyariyan erdhej li İzmirê, Manîsayê, Stenbolê, Eskişehirê jî hatine hîskirin. Pasê 6 kilometre dibin erdê de bûye erdhej ciyê ku lê pêkatiye. Hemen zû em derbas bin tespît bû ku li çend ciyan avahî hilweşiyane lê heta niha zirareke canî ziyaneke canî nehatiye dîtin. Wekî din vê serê sibê saeta 8:44 de jî erdhejekî pêkatiye lê di hêza 4.2 diyan de. Ew jî 7 kilometre dibin erdê de bûye. Hevanno berdevkê Sekreterê Giştî Netewên Yekbûyî Axifiye ka em binêrin çi dibêje di derbarê Kurdan de. Berdevkê Sekreterê Giştî Netewên Yekbûyî Stefan Dujarric eşkere kir ku vekişîna gerîlayên PKK pêngaveke giring e ji bo aştiyê. Dujarric biryara PKK ya vekişandina hêzên xwe ji Bakurê Kurdistanê ji Rûdawê re nirxandiye wekî pêngaveke giring ya ber bi çareseriyekê aştiyane ve binav dike. Nûçegihanê Rûdawê Namo Abdullah di konferanseke rojnamegerî de li ser destpêkirina vekişîna PKK ji Stefan Dujarric pirsî wî jî bersiv daye dibêje Sekreterê Giştî pêşketinên di derbarê PKK de gelekî ji nêz ve dişopîne. Dibêje em ji daxuyaniyên PKK ya ku eşkere kiriye ku hêzên xwe ji Tirkiye vekişandiye Iraqê dibe em agahdarin. Ji ber ku veya ne zimanê me ye em fêr bûne ku dibêje hêzê xwe ji Bakurê Kurdistanê kişandiye Başûrê Kurdistanê. Ev gotinê me wisa ne ê xelkê jî Tirkiye û Iraq e. Yani rayedarekî Netewên Yekbûyî gotina Kurdistanê bilêv nekiriye veya me değişîne elbet. Bêguman Sekreterê Giştî gelekî ji nêz ve pêşketinên de derbarê Partiya Karkerên Kurdistanê de di derbarê biryara wê ya danîna çekan de xwe fesihkirinê de ji nêz ve dişopîne dibêje berdevik. Ev biryar eger bê pêkanîn wê bibe pêngaveke din ya giring ya ber bi çareseriyekê aştiyane ya vî şerê demdirêj. Wekî din hemû aliyên eleqedar teşwîq dike ku bi niyeta pak ber bi pêkanînê ve biçin. Hevano li Hewlêrê milletê me li gel li hem ji bo pirsgirêkên xwe yên navxwe hinek daketiye kolanan ka em binêrin mesele çi ye ez wê jî ji were pêşkêş bikim paşê ez ê cî bidim daxuyaniya Rêzdar Cemîl Bayîk. Li Hewlêrê gel li dijî pirsgirêkên xizmetê li kolanan e li gundê Serdariyê Hewlêrê milletê me li dijî nebûna xizmetê dakete kolanê rêya sereke ya gund li trafîkê girtin.
لباشور کردستان ناراضی بودن لدیجی نبونا خدمتگزاری بردوام دیکن خلکی گنده سردار یا بسر پارێزگای هەولێرê li dijî nebûna xizmetguzariyê da ketine qada. Şêniyan rêya sereke ya gund li trafîkê girtine, li ser rê agir pêxistine, xelkê gund dibêjin rêya wan nayê çêkirin, heta niha ji aliyên eleqedar pirsgirêkê wan yani xwestine pir cara ji aliyê eleqedar lê çareser nebiye pirsgirêkê wan. Nerazîbûna şêniyan didome. Di vê naberê de li Silêmaniyê otomobîlekî qeza kiriye di encamê de 3 kes mirin vê sibê. Qeza li nêzîkî nexweşxaneya Şarê qewmiye. Şahîdekî bûyerê dibêje otomobîla ku qeza kiriye erê têda çend kes hebûne nayêzanîn lê otomobîlî bi lezekî mezin pêşî li kûçikekî xistiye paşê jî bixwe wergeriyaye. Bi temamî perçebiye 3 kesên têda jiyana xwe ji dest dane. Hevanno 10 endamên Boko Haram rêxistinekî girêdayî Daişê ye, beşekî Daişê bû di zemanê xwe de yani Daişa Afrikayê bifikirin. Şerê wan jî didome. Di operasyonekê li dijî rêxistina Boko Haramê ya li Bakur Rojhilatê Nîjeryayê de 10 endamên rêxistinê hatin kuştin. Artêşa Nîjeryayê di daxuyaniyekê nivîskî de ragihand ku li herêma Gaboru Nagla ew jî girêdayê eyaleta Bornoyê li dijî Boko Haramê operasyonekê hatiye bi dest pêkirin. Di wê daxuyaniyê de hate diyarkirin ku di operasyonê de 10 endamên Boko Haramê hatine kuştin gelek endam jî birîndar bûne. Boko Haram ji destpêka salên 2000 ve li Nîjeryayê heye ji sala 2009 vir ve bûye sedema mirina bi 10,000 kesî. Boko Haram ji sala 2015 vir ve jî li cîranên welêt yên weke Kamerûn, Çad, Nîjerê êrişan pêk dîne. Di êrişên rêxistinê yên li hewzaya Gola Çadê de herî kêm 2000 kes mirine. Li welêt ji ber êriş û pevçûnan bi sed hezaran kes mecbûr mane cîwarê xwe biterîkinin koçber bibin. Hevanno eger pirsgirêk were çareserkirin piraniya Durzî û Elewiyan wê Qesedê helbijêrin dibêje anketek. Kîjan ankete ji were bêjim. Revebirê Rawengeha Mafê Mirovan ya Sûriyê Sor Ramî Ebdurrehman dibêje. Eger niha anketekî çê bibe rapirsiyekî were kirin piraniya Durzî û Elewiyan wê hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê tercih bikin hilbijêrin. Ramî Ebdurrehman mijarên li Rojevê ji televizyona Meşedê de nirxandiye. Diyar kir ku hemû pêkhatiyên Bakur Rojhilatê Sûriyê di nava hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de hene têda ciyê xwe digirin. Artêşa îro ya Sûriyê jî heteşe serkêşiya wan dike. Temamê milletê Sûriyê temsîl nakin. Ev li aliyekî hevanno em didomînin. Deka heta niha em pir naxwazin cih bidin parlamenterên AKP di derbarê pêvajoyê de yan jî di meselê din de lê ev canika parlamentera AKP hin tiştan dibêje ji bo me girîng e em cih bidinê. Ka mesele çi ye hevanno? Parlamentera AKP ya Amedê Suna Kepolû Ataman eşkere kir ku ji bo serkeftina pêvajoya çareseriyê divê komîsyon goh bide Abdullah Öcalan. Behsa biryara vekişîna PKK kir, diyar kir ku ev gavekê bi rûmet e. Da zanîn piştîkarê komîsyonê bi dawî bibe wê li parlamentoyê hin guhertinên yasayî jî werin kirin. De canikê bîhîstiye muheqeq ji ber vê dibêjim, girîng e ez cî bidim daxuyaniya wê. Beşdarê bernameya Rojîbî ye ew jî di rûda wê de kîjê pirsan dike. Dibêje ev gava PKK ya vekişandana hêzên xwe gavekî gelekî germ e bi rûmet e. Ev bersiveke ji bo wan bangên İmralî, Dewlet Bahçelî, Tayyip Erdoğan, Numan Kurtulmuş û berpirsên din. Dema mirov li rewşê dinê re dibîne ku dîrokeke nû tê nivîsandin, dîrokeke nû ya biratiya Tirk û Kurdan tê nivîsandin. Wekî din dibêje ez di vê qenaetê de me ku ev pêvajo wê têk neçe. Ez bawer nakim ku pêvajo têk biçe. Çimkî vê carê hem li parlamentoyê hem jî li derveyê parlamentoyê hemû alî bi dilekî germ ji bo serkeftina wê dixebitin.
Ez bawer nakim ku ev pêvajoya çareseriyê wekê ê berê xirab bibe, serûbin bibe, bi dawî bibe ji ber ku berpirsên me, berdevkên partiyên me ew jî tînin ziman ku ev pêvajo bi dawî bibe egerek biratiyekî biratiya me xira dibe. Yani ev meselekî pir hasas e, dibe bi yasayan were misogerkirin, garantîkirin dibêje. Berpirsên me behsa vê yekê dikin çimkî lehvatinekî pêk hatiye nabera wan de. Piştîkarên komîsyonê û kîjan yasawerin parlamentoyê em ê bi hev re bibînin, li gorî min her tişt gelekî giring e, hasas e. Hevan eger hûn amade bin ez aniha dixwazim cihê bidim Rêzdar Cemîl Bayîk. Me vê serê sibê beşa yekem ya axaftina Cemîl Bayîk ji were pêşkêş kir, bi giranî di derbarê vekişîna ji Bakurê Kurdistanê bû, di derbarê pêvajoyê de bû, çawa dibêje hevalê ku merex bikin dikarin biçin vîdyoya me temaşe bikin. Aniha di beşa live da yani beşa zindî da hûn dikarin temaşe bikin. Ew beşa yekem ev jî beşa duyem e vê derê de bi giranî Rojavayê Kurdistanê heye ya din de Bakurê Kurdistanê hebû. Erka ku dikeve ser dewleta Tirkiye, gavên ku divê dewleta Tirkiye bavêje. Wextê ku ev pêvajo biçe serî yani bi ser bikeve, tişta dikeve destê Kurdan, naskirina nasnameye, statûye, xwe rêvebirî Wana Cemîl Bayî bixwe dibêje, ya tiştên balkêş in. Yani eger bi ser bikeve rêvebirên Partiya Karkerên Kurdistanê ên kecekê Rêzdar Abdullah Öcalan bixwe hemî tekoşerên Kurd û Kurdistanê evê zîndanê de wê karibin derkevin derva, ew bikaribin tevlî siyasetê bibin. Normal encama vê pêvajoyê wisa hatiye plankirin. Yani tişta di serê Kurdan da qet nebe ev e, lê tişta serê Tirkan da em zanin çi ye. Em zanin çi ye, vê gavê ji bo xatirê daxuyaniyên Rêzdar Cemîl Bayîk em van tiştan nebêjin, me têra xwe rexne kiriye rojên berê, hûn fikrê me dizanin. Yani bi bendê Devlet Bahçeli merû danakeve bîrê lê ana goy xwe bidine ya vê sibên pêşkêş kir ya niha de heye. Cemîl Bayîk eng tiştî dibêje. Yani dibe siyaset li ser baweriyê çê nabe. Siyaset li ser menfaata çê dibe. Yani divê pêvajoyê de menfaatê milletê Kurd çi ne? Li gorî siyaseta min çi rast e? Li gorî menfaatê min e, ne menfaatê min e? Ne ku ez bawer dikim dibêje. Bawerî tune ye di siyasetê de. Bana gotinê mühîm in. Ez dixwazim em bi hev re goh bidin Rêzdar Cemîl Bayîk ka çi dibêje. Di sala 2015 de êrişekê berfireh ya înkar û îmhayê li Herêma Kurdistanê dest pê kir, heta beriya salekê jî berdewam kir. Ji xwe gotibûn heta terorîstekî bimîne jî em ê êrişê xwe bidomînin. Ne tenê li Bakur her wiha li dijî Rojavayê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê jî êriş berdewam kirin û berfireh bûn. Êrişên qirkirin û dagirkirinê hatin meşandin. Li Efrînê ji sedî heştê Kurd ji axê xwe hatin koçberkirin. Li ciyê wan çete malbatê wan hatin bicihkirin. Ji bo tasfiyekirina tekoşîna azadiya gelê Kurd şerekî qirêj ku hem hukûqa navnetewî hem jî navnetewî binpê dikir hat meşandin. Digotin ya hûn wê biqedin yan jî wê biqedin. Desthilatariya AKP MHP her roj ev gotin dobare dikirin. Tevê ku hemû çavkaniyên aborî siyasî dîplomatîk leşkerî yên Tirkiye bi kar anîn jî PKK, gerîla nehatin tasfiye kirin. Tam berûvajiyê wê Tirkiye hem di qada navxwayî de hem jî di nava qada navnetewî de xist nava aloziyeke siyasî. Tevgera azadiya Kurd tasfiye nebû. Li aliyê din, li rojhata navîn li dijî Tirkiye bar rabû. Tirkiye nêzî du sûd salin xwe dispêre hebûna jeopolîtîk. Xwe dide ser piyan dixwaze xwe bihêle ji bo vê avantaja xwe ya jeopolîtîk. Yani rewşa coğrafyaya Tirkiye tê de ye. Di navbera Ewropa û rojhata navîn de ye. Du sûd sale xwe bi vê yekî xwedî dike. Giringiya xwe ya jeostratejîk, jeopolîtîk. Di şerê cîhanê yê duyemîn de bi saya hebûna xwe ya jeopolîtîk bi tevahî tune nebiye. Hebûna wê ya jeopolîtîk çavkaniya hêza Tirkiye bû. Ne tenê ji aliyê siyasî û leşkerî ve di aynê demê de ji aliyê aborî ve jî.
Türkiye xwespart van çavkaniyên xwe yên polîtîka dimeşand. Peymanên İbrahîmî yên di navbera İsraîl û welatên Ereb de avantaja jeopolîtîk ya Tirkiye qels kir. Ev yek mîna ku derb li ciyê herî hasasiyê Tirkiye xistibin. Bêtesîrkirina Hamasê, bêtesîrkirina Hizbullahê ji aliyê İsraîlê ve berfirehbûna bandora İsraîlê li rojheta navîn fikarên li ser lêçûna giran ya şerê wan li hember Kurdan zêde kiriye. Hevan me dixwazim ev derwere fehmkirin heta niha dibêje hem di şerê yekem hem di şerê duyem yê cîhanê de hatta di sûd salin Tirkiye xwe dispart tiştekî yani siyaseta xwe aboriya xwe li ser tiştekî çêdikir. Çi ye? Rewşa jeopolîtîk ya dewleta Tirkiye. Yani li rojheta navîn erkekî danê, wezîfeyekî danê, hebûna wî ya di navbera rojheta navîn û Ewropayê de xwe bi vana Xwedê dikir. Ama wextê ku aniha İsraîl hatiye piştî bihêzbûna İsraîlê êdî ew rol ketiye destê İsraîlê. Dewleta Tirkiye qels bû. Yani Rezdar Cemîl Bayîk di vê çarçovê de dibêje. Vana tespîtên girîng in ez dibêjim xey. Çünkü rêya me a ji vir û pêve ronî dike. Yani analîzê me xurtir dike. Ji vir û pêve rewşa dewleta Tirkiye. Çima dewleta Tirkiye mecbûr ma were xwe bispêre Kurdan. Xwe bavêje berbextê Kurdan. Ji ber ku ew rewşa wî ya jeopolîtîk nemaye li herêmê. Şerê dijwar yê ku 10 salin berdewam dike, çavkaniyên Tirkiye tek biriye. Aborî êdî xwe nagire. Ji ber vê yekê tirs fikar derketine holê ku eger şer berdewam bike, ew ê bi hilweşînekê mezin re rûbirû bimînin. Banga Dewlet Bahçelî divê hawirdorê de hate kirin. Tekoşîna siyasî bi vî rengî li ser bingeha bawerî yan jî nebaweriyê nayê nirxandin. Ev jî xalekê gelekî giring e dixwazim hevalê me goh bidinê. Dibêje bawer dikim pirs li ser wê ye. Yani çi menfaetê we heye yan jî baweriya we bi aliyê dewleta Tirkiye heye ku hûn ketine nava pêvajoyekî wisa. Pirsa rojnameger ew e ji min ji anê fêgirtiye. Yani hûn çawa dikarin bikemin rêyekî wisa ku eger baweriya we bi rêveberên dewleta Tirkiye tune be. Dibêje tekoşînên siyasî yên bi vî rengî li ser bingeha bawerî yan jî nebaweriyê nayê nirxandin. Bêguman dema ku dor tê ser dewleta Tirkiye divê em tedbîr bigirin. Em şiyar tev bigerin. Ev rewşeke tê fehmkirin. Lêbelê em li ser esasê fikaran ka bawerî dide yan jî bawerî nade em wisa nêz nabin. Ev ne nêzîkatiyeke siyasî ye. Siyaset xwedî prensîp û exlaq e. Tevgera azadiya Kurd xwedî prensîp û rêgez in. Armanca wê yê siyasî hene. Bendewariyên dewleta Tirk jî di vê pêvajoyê de hene. Ji ber vê yekê mijara bawerîdayîn mijarekî pir cuda ye. Eger her du alî bawerî bidin hevûdû tabîkî baş e. Lê şaşek û pirsgirêkên siyasî tekoşîn tenê li ser esasê baweriyê werin meşandin. Ev ne nêzîkatiyeke siyasî ye. A rastî bawerî têgeheke nisbî ye. Ji ber vê yekê pêvajo divê di çarçoveya armancên siyasî de werin pêşxistin. Tu garantî tuneye ku eger diyalog wê encam bide yan jî bibe sedema danûstandinên demokratîk. Yani garantî tuneye ku ev diyalog wê baş bi ser bikeve. Yan jî bibe sedema danûstandinên demokratîk. Garantiye wî tuneye ama em dîsa ketine navê. Ne ku em bawerî bi aliyê din tînin. Kesên ku di tekoşîna siyasî de ne hewl didin pêvajo di çarçoveya daxwazê wan de elbet bi ser bikevin. Rêber Apo jî em jî bi vê têgihîştinê ji bo serkeftina pêvajoyê hewl didin û tê dikoşin. Navê derê de Cemîl Bayîk bersiv dide pirsên di serê me de hevanda. Ka em dibêjin di pêvajoyê de çi heye? Di müzakereyan de çi heye? Gelo pêvajo bi ser bikeve tê çi manê? Di vê derê de dibe eger em xurt bin, em tê bikoşin, serkeftina pêvajoyê li gorî armancên xwe em dikarin şekil bidinê. Yani ha divê pêvajoyê de jî herçend em bibêjin müzakere tune jî tiştek ku em ji vê pêvajoyê fehm dikin em li gorî armancê xwe diçin. Em de armancên dewleta Tirkiye de nameşin. Armancekî tenê a pêvajoyê tune ye. Her alî xwedî armanceyên cuda ne elbet. Kî bikaribe çi bi dest bixe ew kar e. Ev jî cengekî ye. Cûreyeke cengî ye. Dibêje Cemîl Bayîk
اگر ریبر اپو باوی که آزاد بجی باوی که آزاد بخبته یعنی بکار به درک و دروا هفدیتنین کو دخوازه پک بینه خباتین خو بکه پیواجو و درباسی قوناخه که دم ببه درباسپونا قوناخه که دن بس ancak به وی اوی ممکنه بندواریه گلی کردجیه به بکرتاسی مفتیا سرکفتنا پیواجوی گریدای دابین کرنا شرط و مرجین ریبر اپو ین جیان و خباتاوی باوی که آزاده yani klîta miftiya serkeft yani miftiya serkeftina pêvajoyê di destê rayedarên dewleta Tirk de ye. Em wisa bibêjin ji ber ku eger Rêzdar Öcalan azad nebe pêvajo pêş nakeve. Eger azad bibe pêvajo derbasî qonaxekê din dibe. Desthilatdarî li şûna ku piştgiriya civakê zêde bike, polîtîkayên ku piştgiriya civakê kêm dike birêve dibe. Yani di siyasetekî şaş da ye ku piştgiriya ji bo vê pêvajoyê kêm dike. Serkeşiya van yekan girtinên tekildarê CHP zextên li ser çapemeniya muxalîf bi van kiryarê xwe dikevin nava rêbaza şaş. Kiryarên bi vî rengî ciyê gumanê ne. Ji ber vê yekê divê desthilatdarî bawekî berpirsyarî nêzê pêvajê bibe. Di vê derê de zexta AKP MHP ya li ser çapemeniya Tirkî ya muxalîf ya li ser derdorên CHP Cemîl Bayîk bi zimanekî vekirî rexne dike. Bi vî şeklî em nikarin piştgiriya temamê civakê bigirin. Basa rojava û entegrasyona Qesedê dike Rêzdar Cemîl Bayîk gelek mühim e evanno eger em bikaribin. Binêre rojnameger dîsa jê dipirse dibêje gelo bangên rêber apo Qesedê YPG YPJ di nava xwe de dihewîne ya nahewîne. Rêveberiya Xweser bi hêzên xwe yên çekdarî ve ew ê xwe tune bikin yan tune nekin. Çawa ye? Cemîl Bayîk bersiva wî heye. Dibêje rêbera po di tu daxuyaniyekî xwe de di tu hevdîtinekî xwe de ji bilî gerîlayên ku li dijî Tirkiyê tê dikoşin tekildarê tu hêzan tiştekî negotiye. Diyar kiriye ku Partiya Karkerên Kurdistanê PKK hatiye fesih kirin. Li hember Tirkiye tekoşîna çekdarî hatiye bidawî kirin. Rast e. Ji bilî Bakurê Kurdistanê li tu deveran hêzên ku tekoşîn li hemberî Tirkiye şerekî bi rêve dibin tune ye. Ji bilî Bakurê Kurdistanê li tu deveran hêzên ku tekoşîn li hember Tirkiye şerekî bi rêve dibin tune ye. Yani we hat fehm kirin. Ez ji bo konsantre bibim ez serî de bigirim. Rêbera po di tu daxuyanî yan jî hevdîtinekî xwe de ji bilî gerîlayên ku li dijî Tirkiye tê dikoşin tekildarê tu hêzan tiştekî negotiye. Diyar kiriye ku Partiya Karkerên Kurdistanê PKK hatiye fesih kirin. Li hemberî Tirkiye tekoşîna çekdarî hatiye bidawî kirin. Rast e. Ji bilî Bakurê Kurdistanê li tu deveran hêzên ku tê dikoşin li hember Tirkiye şer bi rêve dibin tune ye. Rêxistinên derveyê Tirkiye eger hebe hêzên çekdarî tenê rêvebirî û gelê wan welatan eleqedar dikin. Hevokekî pir mühim e. Eger dibêje li derveyê tekoşîna li hember Tirkiye yani behsa PKK dike li derveyê wî rêxistinên derveyê Tirkiye eger hebe hêzên çekdarî tenê ancak rêvebirî û gelên wan hereman eleqedar dike. Ew dikarin biryar bidin. Ji derve ve merû nikare daxil bibe, müdaxele bike. Tiştekî ne rast e, heqaret li milletê Kurd û ne rast e jî yani antîdemokratîk e jî. Hem ji rêber apo daxwaz dikin ji bo qadên derveyê Tirkiye tiştekî bike, hem jî şert û mercên jiyan û xebata rêber apo yên bawekî azad dabîn nakin. Dibe gelekî eşkere ye ku ev nakokî ye. Bêguman bandora rêber apo li ser parçeyên Kurdistanê li ser Kurdên derveyê welêt gelekî zêde ye. Rêber apo hem tê şopandin hem jî tê godarî kirin.
bi taybetî jî milletê Kurd, Ereb, Sûriyan gelên din ên li Bakur Rojhilatê Sûriyê rêbera xwe dişopînin, godar dikin. Her wiha gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê rêbera xwe ji xwe re weke rêberê îdeolojîk jî dibînin. Lêbelê li herêma xwesera Bakur Rojhilatê Sûriyê rêvebiriyekî heye. Her wiha ev rêveberî ji bilî îradeya gelan nikare tiştekî bike. Li wir rastiya civaka demokratîk heye. Ji ber vê yekê jî îradeyekî gelên li wê derê heye. Hevano ev paragrafekî esas e. Paragrafa esas ev e. Ez dixwazim em ya dubarê bikim. Na di derbarê bangên Rêzdar Abdullah Öcalan yê ji bo Rojavayê Kurdistanê de divê tiştekî wisa tunê jî heta niha tu bangekî wisa nekiriye, daxwazekî wisa jî nekiriye. Lêbelê divê li herêma Rojavayê Kurdistanê yani Bakur Rojhilatê Sûriyê rêvebiriyekî heye, meşrû ye. Ev rêvebirî ji bilî îradeya gelan nikare tiştekî bike. Ev rêvebirî mesela divê ji derve ve nikare guh bide me jî. Nikare guh bide tu însanekî. Ev rêvebirî ancak guh dide îradeya milletê xwe. Eger bala we kişandı ve li vê derê bi mîvanê xwe re çend cara me jî behs kiriye. Me jî behs kiriye. Me gotiye Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê naşibe hev. Bakurê Kurdistanê dîl hatiye girtin di destê dewleta Tirkiyê de ye, Rojava azad e. Di berdêla 20,000 şehîdan de hatiye azad kirin. Çima rabe guh bide dewleta Tirkiye û çekî xwedayîne. Tiştekî wisa tunê ye. Azad e ji ber. Û li wê derê îradeyekî heye. Temsîliyetekî heye. Ê ku şer kir millet bixwe bû. Di vê naberê de bînin bîra we îro salvegera hatina pêşmerge ya Kobanî ye. Ev jî nîşana yeketiya Kurdan e. Li ser xêrê be em hêvî dikin ji Ewropê ve jî hemû hêzên çekdar ên Kurdistanî bikarin bibin hêzek netewî bi bandor bibin li hember hemû êrişên ku ji derve tê. Em bidomînin hevano gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê 20,000 şehîd tane dibêje Cemîl Bayek. Nîvê wan Ereb in. Dîsa ji gelê Ereb bi hezaran gazî hene. Ev gelê ku 20,000 şehîdê wî hene, bi 10,000 gazî wî hene, mirov rabe ji wan re bibêje dev ji çekan berdin, ev li hember vî gelî bêrêziyekî mezin e, bêhurmetî ye. Dewleta Tirk dibêje îllah qesede çeka dayîne. Digel ku kiryarên HTŞ yên li ser Elewî Durziyan li holê ne, ji gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê gotina çekan dayînin tê wateya gotina ku xwe ji komkujiyan re amade bikin. Dema ku HTŞ çeteyên din êrişî herêmê Durziyan dikirin, digotin dor hate Bakur Rojhilatê Sûriyê. Dibêje eger çok li Durziyan bidana şikandin, yani Durzî eger teslîm bûna, wan ê berê xwe bide Bakur Rojhilatê Sûriyê. Digel ku ev rastî li holê ye, li Bakur Rojhilatê Sûriyê banga çekberdanê di serî de gelê Kurd bawekî eşkere dijminahiya li hember gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Hevano ez dibêjim qey mesele bi dawî bû. Ev Cemîl Bayik noxte danî bin hemî mijarên ku dihate nîqaş kirin. Di nava millet de pir dihate nîqaş kirin. Gelo qesede çekan dayîne. Gelo Rêzdar Öcalan wê bang li qesedê Rojava bike çeka dayîne. Daxuyaniya îro ya Rêzdar Cemîl Bayik noxte danî binê hemî guftûgo û nîqaşan. Dibêje ez hema vîya dayînim ser ekranê bila bikeve qeydan. Em wisa bixin binêrin hevan me. Banga çekberdanê di serî de gelê Kurd bawekî eşkere dijminahiya li hember gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Ji vê gotinê vekirîtir, şeffaftir tiştek heye? Ez dibêjim temam e. Niha
ev meseleya Bakur Rojhilatê Sûriyê, meseleya Rojavayê Kurdistanê, ez dibêjim bi vîya wê Cemîl Bayik temam şeffaf xwe îfade kiriye, her tişt temam e. Îdî kesekî nikare ji Qesedê bixwaze çekandayîne. Heban. Niha em basa tekiliyên Partiya Karkerên Kurdistanê bi Ewropayê re bikin, kar rêxistin ji Ewropayê çi dixwaze? Elbet em bangên piştgiriyê yên welatên Yeketî Ewropayê bi taybetî Almanyayê yên li qada navnetewî giring dibînin. Almanya hin welatên din xwestin ku Tirkiye ji bo Kurdan tedbîrên hiqûqî bigire. Mafê xwarêvebiriyê, mafê zimanê dayîkê hate bi bîr xistin. Ji xwe van welatan di mijara xwe fesehkirina PKK, di mijara bidawîanîna şerê çekdarî de nikarin tiştekî bibêjin, bi xwe PKK girtibûn lîsteya xwe ya terorê. Gerîla jî xistin navê. Ji ber vê yekê nêzîkatiya wan ya erênî li hember banga Rêber Apo rewşeke ku tê fehmkirin. Lêbelê tenê daxuyaniyên erênî pozîtîv têrê nake. Divê ji binê daxuyaniyan ev welatên Ewropayê bikevin nava pratîkekî. Helwesta xwe pir bawekê berbiçav nîşan bidin. Rêber Apo di yekê îlona 1998 de beriya komployê agirvestekî yekalî îlan kir. Piştre di meha tebaxa 1999 de wî bang kir ku hêzên çekdar ji Tirkiye derkevin. Ji bilî hem komên biçûk hema hemû hêzên gerîla derketin dervey sînorên Tirkiye. Heta ku ji sînor derketin nêzê 500 gerîlayên din jî di kemînên dewleta Tirkiye de şehîd bûn. Di pêvajiyekê wiha de Yeketî Ewropayê rabû PKK xiz lîsteya terorîstan. Em agirbesta yekalî îlan dikin, tekoşîna çekdarî radiwestînin, derdkevin dervey sînorên Tirkiye li Yeketî Ewropayê di vê çarçovê de tevgera me ya azadiyê dixeya lîsteya terorîzmê. Dema ku em piştgiriya ji bo banga aştî û civaka demokratîk ya 27 Sibata 2025 dinirxînin, divê em van rastiyên dîrokî li ber çavan bikirin. Eger piştgiriyê bidin vê pêvajiyê dewletên Ewropayê, divê li hember polîtikayên desthilatariya AKP ya li ser Kurdan helwestekî reaksiyonekî zelal nîşan bidin. Ji bo ku ev helwest piştgiriyên ku didin hevgirtî bin, divê banga azadiya Rêber Apo bikin. Ji ber ku mafê hêviyê di qanûnê wan de heye. Tirkiye endamê Konseya Ewropayê. Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê daxwazên pêkanîna mafê hêviyê kir. Lêberê dewleta Tirk ev 10 salin biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê bi cih neaniye. Ya rastî qanûn, wezîfe, pêwîrên navnetewî li ser destûr û qanûnê Tirkiye. Yani ev qanûnê navnetewî di ser ê Tirkiye rane. Normal eger qirar were girtin, Tirkiye mecbûr e pêk bîne. Di mesela Selhedîn Demirtaş de jî bi aynî awayî ye hevanna. Eger azadiya Rêber Apo ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd mifteye esasî be, Yeketiya Ewropayê welatên din bi berpirsyarî tev nagerin, piştgiriya ku didin wê dibêje eger tev negerin. Eger azadiya Rêber Apo ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd mifteye esasî be û Yeketî Ewropayê û welatên din bi berpirsyarî tev negerin, piştgiriya ku ew didin wê encamekî bixwe re neyne. Eger hêzên navnetewî welatên Yeketî Ewropayê bi rastî dixwazin ji bo doza Kurd çareseriyekî were dîtin, divê ne tenê li Tirkiye, li seranserê rojhilata navîn li dijî rejîmên dij demokratîk, rejîmên otorîter helwest bigirin, reaksiyon nîşan bidin. Lêbelê dema ku dor tê ser Kurdan, ew dev ji prensîbê xwe berdidin, berjivendiyên dewletê didin pêşî, dewleta Tirkiye 100 salin ji vê siyasetê cesaretê girtiye. Eger ew samîmî bin, divê ew bi Rêber Apo re, bi tevgera azadiya Kurd re bikevin nava diyalogê, biaxivin û daxwaz bikin ku Tirkiye jî bi aynî awayî tev bigere. Rêber Apo muxatab bigire. Eger bi rêberê gelê Kurd re nê axaftin, rêlber jiyanekê xebata azad neyê vekirin, îradeya rastîn ya dîtina çareseriyê tune be, wê demê mesele hal nabe. Pîvana samîmîbûna hêzên Ewropayê û hêzên navnetewî, nêzîkatiya wan ya li hemberî Rêber Apoye. Hevanno, pirsekî din jî rojnameger pirsiye ji Rêzdar Cemîl Bayîk dibêje mijarekî dana ku tê merakkirin ew e tevgera azadiyê wê ji vir û pê ve çawa tekoşîna xwe berdewam bike.
Di daxuyaniyên PKK de tê gotin ku ev ne dawiye, berova jî destpêkeke nû ye. Hûn vê pêvajoya tekoşîna nû çawa pênasê dikin? Rêbazên vê tekoşînê wê çawa bin? Kî wê pêşengî bike? Ferqa wê ji ya berê wê çi be? Bersiva Cemîl Bayî ku merak dikin? Fesehkirina Partiya Karkerên Kurdistanê PKK tê wateya fesehkirina avaniyeke rêxistinî. Ev yek nayê wateya ku dev ji armanc, azadî, demokrasiyê berde. Em ê li Tirkiyeyê li Bakurê Kurdistanê siyaset û tekoşînê çiwa bimeşînin wê bi derxistina qanûnên tekildar zelal bibe. Tekoşîna azadiyê ya tevgera Apoyî û gelê Kurd wê di her şert û mercî de dewam bike. Yani ji vir û pêve ji bo ku em bikaribin siyaseta xwe tekoşîna xwe çawa bimeşînin divê girêdayî qanûnên dewleta Tirkiyeyê ne. Ka tekoşîna me eger li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye were meşandin hinek jî girêdayî derxistina wan qanûnan e ew hinekî diyar kirin. Lê dervayî wî dibêje di her şert û mercî de em ê tekoşîna xwe bidomînin. Paradigma pêvajoya nû ya tekoşînê tê wateya ku civak wê bi rengekî çalaktir cih di tekoşînê de bigire. Gelê Kurd bi tekoşîna xwe ya 5 sal bûye yek ji gelên herî çalak ê siyasî li cîhanê. Tecrübe, azmûn, çanda wan ya rêxistinî li gorî 5 sal berê pir zêde bûye. Bi kurtasî, pêvajoya tekoşînê ya nû wê li ser bingeha tecrübe, danehev û dîrokî pêş bikeve. Bi vê yekê ne tenê gelê Kurd di aynî demê de wê gelên li Tirkiye û rojhilata navîn jî qezenc bikin. Eger ev pêvajo bi ser bikeve. Dibêje Rêzdar Cemîl Bayîk. Axaftina wî bi qasî ku min jê berhev kir, min texmîn kir ku beşa ku we eleqedar dike ev bûn hevalno. Yani we çawa dît nizanim. Yani ez fikrê me merex dikim elbet. Ez vegerim cem we ka hûn çi dibêjin. Di vê navberê de pêşî ez Rêzdar Cemîl Bayîk dayînim ji bo hürmet paşê jî. Paşê ez vêya dayînim. Here kola Miran. Mîran ne? Mala te ava her hevî. Seydûna Hacî Akboğa mala te ava. Gelek spas dikim. Her hevim. Ev li aliyekê hevanno. Ka ez binêrim. Tiştî ku pirsê we hebin ez dikarim bersiv bidim. Eger pirsê we tune bin ez dikarim bikevim çapê minî rewşa dawî ji were ragihînim. Yani ez pir dixwazim ez dibêjim qey hevanno daxuyaniya Cemîl Bayîk weke du beş min ji were weşand parve kir. Hevalê ku ev beş temaşe nekirine dikarin biçin di vîdeoyên berê de bibînin lê sêr bikin, godar bikin. Ez dibêjim bersiva gelek pirsantê de heye hevanno. Bi vîya we ka ez hinekî li nûçiyan binêrim nûçiyên deqeya dawî. Carinan di nava bernameyê de merû dibîne pir tişt qewmin. û Netanyahu biryar daye hevanno. Netanyahu biryar daye ew ê Gazayê sêr û bin bike. Ez hema vîya daxînim em mijarê bigwarînin. Eger hûn bimirane hevanno ez bînim ser ekranê em bi hev re bixwînin ez pir dixwazim bi we re bixwînim. Em hemû sa vê bikin em ketin beşa rûpela Rûdawê. Ez ji Rûdawê fayde dibînim. Peyamnerê wan binêrin diçe netewên yekbî rûportajan pêktîne di derbarê pêvajoyê de zorê li rayedaran dike ku bersiv bidin. Veya heqeten ciyekî xweşî ye. Tiştekî xweş e. Me hêvî dikir hemî sazî wisa tev bigerin. Li Orta Ewropayê hevanno hin saziyê me hene însanê zimanzan cem tune. İnsanê ku zimanê Ewropî dizanin cem tune. Yani ciyekî ya tiştekî pir ecêb e. Felaket e yani. Felaket. Skandal bêjin jê ra. Saziyên me ê ragihandinê ê li Ewropayê hene di nava wan da ê ku zimanê Ewropî zanin tune ne. Yani muhabîrekî bişînî derva
bi camereke Ewropî re reportajekî çêbike yan jî bi berpirsiyareke re mümkün ne binêre Rûda ji Kurdistanê şandiye heta Ewropayê Amerîkayê peyamnerê wan li her derê hene tiştekî spas dike merov. Hevanno Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu ka çi dibêje? Piştî civîna ewlehiyê ferman da artêşê ku demil dest êrişên bihêz li ser Gazayê pêk bîne. Ofîsa Serokwezîrtiya İsraîlê piştî civîna ewlehiyê daxuyaniyekî nivîskî belav kir. Di vê daxuyanî de hata ragihandin piştî şewrên ewlehiyê Serokwezîr Netanyahu ferman da artêşa İsraîlê ku demil dest êrişên bihêz li ser kerta Xezayê pêk bîne. Ev civîn piştî wekî hat kirin ku İsraîlê Hamas bi binpêkirina Agirbestê tohmetbar kiribû. Di çarçoveya rêkeftina Agirbestê ya ku di meha Çilê de di navbera İsraîl û Hamasê de ketibû Meryetê kîjan meha Çilê ya? Newsan meha Cotmehê ya vê mehê. Şer û pevçûn hatibûn rawestandin dest bi guhertina dîlan hatibû kirin. Şaş nivîsî hevan ne Çilê ye Cotmehê. Baş e. Çima çû nizanim balkêşê çû car dihat. Ez fikrê we di derbarê daxuyaniya Rêzdar Cemîl Bayîk de merex dikim hevanno. Komisyon wê bi serokatî re hevdîtinê pêk bîne an na. Ya belkî dibe ku hevdîtin pêk anîbin. Dewleta Tirkiyê hûn zanin her tiştî eşkere nake. Di nava çarçoveya Tirkiyeyê pir însanên nijadperest hene ku dikarin bi provokasyonan zirar bidin vê pêvajiyê. Dibe ku komisyon bawekî vekirî neçe hevdîtin pêk deyne. Lê muheqeq ev nûnerên komisyonê heyetên dewletê 24 saet li îmiraliyê ne. Yek jî kî ji were gotiye ku Rêzdar Öcalan li îmiraliyê ye. Yani di nava vê pêvajiyê de hûn çawa zanin ku şert û mercî wê xebatê aniha tune ne. Sekreteriya wî heye belkî şert û ew jî li gorî xwe dixebite. Belkî li me temaşe dike aniha. Yani eger li me temaşe dike tonkî pirsê me hene. Yani em dixwazin jê pirsan bikin. Hakikaten. Dibe ku li me temaşe bike. Çünkü ez pê hesiyam interneta wî heye dikare lêkolîn bike, sekreteriya wî heye. Eger hevalê li cem wî li me godar dikin şert û merc amade bin em jî dixwazin pirsan jê bikin. Ama çûna nakokî heye paradoks e. Mesela merûv dikare pirsan jê bike ama em nikarin biçin Tirkiye. Mesele ew e. Dewleta Tirkiye rê nade ku merûv biçe û bixebite û îşî ragihandinê bike. Yani divê demê de ku telebîr hate desteserkirin merûv çawa rabe bixebite? Merûv çawa bawerî bi wan bîne wê here? Ez xatir ji we bixwazim hevanna. Gelek spas dikim ji bo hebûna we. Hevalê ku nebûne abone heta vê saetê ji kerema xwe re bibin abone. Hevalê ku cara yekem e li me temaşe dikin ez dixwazim bizanibin ku em rojê du cara canan sê cara weşana zindî çê dikin. Em vê derê nûçe pêşkêş dikin lê ji nûçeyan girîngtir jî em di nava malbatê me Kurdan de, di nava sazî û dezgehên me Kurdan de em dengê Kurdî bilind dikin. Em mantıqa kurdewarî bicîtikin di nava malbatê me de. Rîca min ji we ew e dema ku hûn televizyonê xwe vedikin, telefonê xwe vedikin bi dengê bilind vekin ku dengê me bila salonê we de olam bide bikeve guhê zarokên we nifşanî. Bila Kurdî bibe perçeyekî jiyana rojane. Baş e? Ev jî rîca min e. û kanalê mezin bikin. Çawa mezin dikin hûn zanin. Xatirê we silav rêz hevan.